Dema xweş be bînerên hêja îro 15 cotmeh 2021 ji rojan roja înî bûyer û geşedanên sereke yên ku li seranserî cîhanê ro dane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja careke din Efxanistan û careke din jî komkujî. Îro li parêzgeha Qendeharê li dijî mizgefteke Şiîyan du êrişên bombeyî pêk hatin di encamê de bêtirî 32 kesan jiyana xwe ji dest dan û 200 kes jî birîndar bûn. Êriş li dijî mizgefta Fatimiyê ya Şiîyan pêk hat. Di encama du teqînên pêk hatîn de herî kêm 32 kes mirin û bêtirî 200 kes jî birîndar bûn. Berpirsê mizgeftê yê parastina mizgeftê Murteza Zaferî jî ragihand ku êriş di dema nimêja înî ya li mizgefta herî mezin ya parêzgehê de pêk hatiye. Çekdarên Talîbanê tevî rêyên diçin mizgeftê li çûna û hatinê jî girtin. Her wiha 8 Cotmehê roja înî careke din li dijî mizgeftê ya Şiîyan li parêzgeha Kunduzê êrişek pêk hatibû di encamê de 46 kes hatibûn kuştin. Rêkxistina teror a DAIŞ'a Xoresanê êriş li xwe girtibû. Piştî ku hêzên NATO'yê yên bi pêşengtiya Dewletên Yekbûn Amerîkayê ji welat derketin, êrişên bombeyê yên ku li bajarê Celalbad yê Efxanistanê zêde bûn. DAIŞ Xoresan berpirsyariya piraniya van êrişan li xwe girt. Teqîna li Kunduzê piştî vekişîna Dewletên Yekbûn Amerîkayê ji welat êrişa herî dijwar bû. Belê Enqere ji bo bazarên xwe yên veşartî bi israr e ku rêveberiya balefirgeha paytexta Efxanistan Kabulê kontrol bike, li ser vexwendina rejîma AKP'ê şandeyeke Talîbanê bi serkêşiya Mutaqî çû Enqerê, ev yek jî bo sedema yekem a şandeya ku bi hatina rêveberiya Talîban ya kontrolkirina welat û yek ji endamên sereke yên welatên NATO'yê re pêk tên. Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyeyê Çavuşoglu îdia kir ku wan li ser rewşa li welat pêşniyarên xwe kirine, berpirsên Tirkiyeyê jî dibêjin hevdîtinên ji bo balefirgeha li paytext Kabulê dewam dikin. Talîban û rejîma Serokkomarê Tirkiyê Erdogan ku xwedî heman îdeolojiyê ne, ji bo berjewendiyan di nava danûstandinan de ne. Li ser vexwendina Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çawîşoglu, şandeya Talîban ya bi serkêşiya Wekîlê Wezîrê Karên Derve Emîrxan Mutakî berê xwe da Enqerê. Şandeya ku gihaşt Stenbolê ji wir jî berê xwe da Enqerê. Şandeya Talîban li gel Çawîşoglu civiyan. Piştî civîna li çapemeniya girtî bi dawî bû, Çawîşoglu axivî û dîa kir ku ji bo vegera jinan li perwerdê û kar, wan pêşinyarên xwe kirine. Her wiha ji bo alîkariya mirovî jî axivîn. Wezîrê Tirkiyê anî ziman ku ger Talîban bixwaze koçberên Efxan li welat vegerin, ew ê alîkariya vê yekê bikin. Çawîşoglu diyar kir ku wan di hevdîtinê de li ser têkoşîna dijî terorê jî nîqaş kirine. Em dibînin ku DAIŞ bi taybetî li Efxanistanê xurt e. Me ev yek di dema êrîşên terorî yên li ser mizgeft û balafirgehan dît. Mutakî di nava hefteyên derbasbûyî de li paytexta Qeter Dewhayê tevî Dewletê Yekbûyî Amerîka bi nûnerên ji welatên Ewropayê dihatin jî civiya. Berpirsekî ji Tirkiyê ku nexwest navê wî eşkere bibe, ji tora BBC re ragihand ku hîna danûstandinê ji bo xebitandina balafirgeha Kabûlê ya navbera aliyan dewam dike. Tirkiye tekane welatê endamê NATO ye ku piştî Talîbanê welat kontrol kir. Hîna balyozxane û diplomatên wî mîna berê li welat kar dikin. Belê em bi Libnanê dewam bikin. Li Libnanê doza teqîna tebaxa 2020 careke din welat xistiye nava tevgerê. Piştî şerê doh li paytext Beyrotê li welat metirsiyek derketiye metirsiya şereke ku dijwar wê derbikeve xwe daye pêş. Artêşa Libnanê ragihand ku di encama şerê Rodayê de heft kesan jiyana xwe ji dest dane û bi dehan kes jî birîndar bûne. Her wiha neh kes jî hatine binçavkirin. Serokwezîrê Libnanê jî li welat şîn ragihand. Doh li paytexta Lubnan Beyrûtê dema ku alîgirên Partiya Emel û Hezbola dimeşiyan, bi çekan êrîşî wan hate kirin. Di encamê de heft kes hatin kuştin û gelek jî birîndar bûn. Piştî êrîşa li dijî alîgirên Hizbullah, li welat rewş aloz bû. Artêş li nava paytextê belav bû û alîgirên Hizbullah jî dest avêtin çekan. Fermandariya Artêşa Lubnanê di saetên şevê de li ser mijarê daxuyaniyek da û got, Dema gelek xwepêşandêran berê xwe didan herêma Eldelye, şer derket û li herêma Elteyûna badar û gule hatin avêtin. Artêşê diyar kir ku di encama şer de hin welatî hatin kuştin û gelek jî birîndar bûn. Fermandariyê di daxuyaniya xwe de got, Artêşa Lubnanê li herêmê belav bû. Dewriyê derket û girtin ser gelek cihan da ku kesên gule reşandine bigirin û ji her du aliyan neh kesê ku di nav de kesekî Sûrî jî hebûn, binçav kirine. Lêpirsîna derbarê van kesan de jî hatiye destpêkirin. Her wiha fermandariyê destnîşan kir ku rêveberiya artêşê peywendî bi kesên têkiliya xwe bi her du aliyan re heye danî ku rewş ber bi fitneyê ve neçe. Fermandariyê daxuyand ku ew ê hesab ji çekdaran bixwazin û yekîneyên artêşê li herêmê belav dibin da ku careke din şer dest pê neke. اجتمع مجلس الأمن الداخلي المركزي بهذا الظرف الاستثنائي بعد اللي شفتوه صار اليوم قبل الظهر. Piştî bûyerê, Wezîrê Hundirîn yê Lubnanê Besam Mulûlî civîneke awarte li gel endamê Navenda Giştî ya Parastinê li dar xist. Piştî civînê jî Mulûlî piştrast kir ku alozî li ser armanckirina xwepêşandêran Ku ji aliyê kesên li avahiya bi cih bûyîn ve dest pê kiriye. Hakim damirek ûl Emerîkan. Alîgirê Emel û Hezbola piştî bûyerê xwepêşandaneke bi hêrs li dar xistin û daketin qadan. أحبائي اللي شفناه اليوم في منطقة الطيونة مشهد مؤلم وغير مقبول. Têkildarî mijarê Serokkomarê Lubnanê Mîşêl Aoun got, Bûyerên li herêma Elteyûna rû dane bi êş bûn û nayê qebûlkirin. Her wiha sersaxî da malbatê kesê ku nava bûyerê de hatin kuştin. Serokwezîr Necîb Mîqatî peyamek da û ji bo kesê ku nava bûyerê de jiyana xwe ji dest da, şîn ragihand û tevahî saziyên giştî û dibistan werin girtin. Belê her di nava demên dawiyê de Atîna mîna ku wê li hemberî wê êrişek pêk were, peymanên parastinê îmza dike piştî Fransa, Yunanistan peymana hevkariya parastina beramber ya bi Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê re îmza kir. Vê carê di peymanê de guhertinên nû jî hatin çêkirin û heta pênc salan jî ev peyman hate dirêjkirin. Her wiha her li Washingtonê Borrell jî bi Blinken re civiya. Ji bo xurtkirina têkiliyên parastinê yên navbera Yonan û Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê de gavên nû hatin avêtin. Wezîrê Karê Derve yê Yonanistan Nikos Dindias di serdana xwe ya li paytexta Washingtonê de li gel hempîşeyê xwe yê Amerîka Antonio Blinken civiya. Antonio Blinken û Dindias peymana hevkariya parastina beramber ya protokola guhertina duyemîn îmze kirin. Peyman bi biryara hevbeş ya her du welatan ji bo pênc salan hate îmzekirin. Heta aliyek ji peymanê venekşe, peyman wê di miriyetê de be. Peymana ku ji sala 1990 ve tê îmzekirin, heta niha her tim salane hatiye nûkirin. Piştî peymanê wezîr derketin pêşiya çapemeniyê. Blinken got, Em îro hevkariya xwe ya parastinê bihêz dikin. Ev yek wê bihêle peyman her tim bi şêwazê nûkirî di miriyetê de be. Li gorî peymanê ev yek rê ji bo em bi hêzên Yonanistanê re perwerde û operasyonan pêk bînin vedike. Dîn Diyaz jî got, Girêdana Dewletê Yekbûyî Amerîka bi Yonanistanê re destnîşan dike ku her du welat bi biryarên serwerî û yekîtiya axa hev biparêzin. Çend hefte beriya nûkirina peymana hevkariya parastinê ya di navbera Washington û Esîna de, Yonanistanê li gel Fransayê jî peymanek nû ya parastinê îmze kiribû. Her wiha Blinken li paytextê pêşwazî li cîgirê Serokê Konseya Yekîtiya Ewropa Josep Borrell kir. Têkildarî civînê, Wezareta Karên Derve ya Dewletê Yekbûyî Amerîka daxuyaniyek nivîskî weşand û wiha got, Blinken careke din piştevaniya xwe ya ji bo Yekîtiya Ewropa aniye ziman. Her wiha di rojeva Blinken û Borrell de guherîna rewşa avhewa, danûstandin ji bo rewşa Rûsya, Efxanistan û mijarên herêmî hebûn. Wezîrê Karê Derve yê Dewletê Yekbûyî Amerîka kêfxweşiya xwe ya ji bo helwesta Yekîtiya Ewropa ya derbarê Hind Pasifîkê jî anî ziman û ji bo danûstandinên navbera aliyan ku di nava sala 2021 an de pêk were jî lihevkirinek pêk hatiye. Bilê di nava hefteyên dawiyê de rewşa li Yemenê aloztir bûye. Hûsiyan êrişên xwe yên li derdora Mayrebê zêde kirine. Wezîrê Karê Derve yê Dewletên Yekbûyîn Amerîka Antony Blinken ji bo nirxandina rewşa li Yemen, mijarên herêmî û danûstandinên dualî bi hempişeyê xwe yê Erebistana Siûdî Faysel Bin Ferhan re civiya. Beriya hevdîtinê her du wezîran daxuyaniyeke kurt dan çapemeniyê. Antony Blinken diyar kir ku Di navbera Amerîka û Erebistana Siûdî de hevkariyeke xurt heye û got, Em bi biryar in ku piştevaniya Riyadî bikin. Li ser gelek mijarên pir girîng ji avhewayê heya enerjî, ji Yemenê heta Îran gelek karên me hene ku em bi hev re bikin. Blinken diyar kir ku divê pêşketinên mafê mirovan yên li Siûdiyê Erebistanê bernameyeke wan ya zêde ji bo nîqaşkirinê heye. Faysel Bin Ferhan jî bal kişand li ser girîngiya têkiliya di navbera her du welatan de û wiha got, Têkiliyên me ne tenê ji bo me, di heman demê de ji bo her du welatên herêmê û cîhanê jî pir girîng e. Berdevkê Wezareta Karê Derve Ned Price jî bi daxuyaniyeke nivîskî li ser hevdîtina navbera Blinken û Bin Ferhan de belav kir. Price li dijî êrişên Hûsiyan li Yemenê ku li hemberî Riyadê pêk tîne jî bertek nîşan da û hevkariya welatê xwe ya bi Siûdiyê re careke din dubare kir. Belê li Tirkiyê Erdogan xwe kiriye aborînas roj bi roj jî lîreyê Tirkiyê li pêşberî dolarê Amerîka têk diçe ji kargirtina endamên di banka giştî de Bo sedema ku dolarê Amerîkî li pêşberî lîreyê Tirkî bigihêje asta herî bilind, nirxê dolarekê Amerîkî gihişt 9.22 lîreyê Tirkî. Li Tirkiye dolarê Amerîkî ji 9.22 bihurî û gihişta asta herî bilind. Serokkomarê Tirkiyeyê doh sê berpirsên Banka Giştî yên ku tê gotin li dijî polîtîkayên aborî yên Erdogan bû ji kar girt. Piştî vê biryarê lîreyê Tirkiyê di dîroka xwe de asta herî daketî dît. Pisporên aborînas jî dibêjin ger rewş bi vî awayî dewam bike wê dolar 10 lîreyê Tirkî jî derbas bike. Bilindbûna nirxê dolar û ewro li Tirkiyeyê bandorê li ser enflasyonê jî dike. Ji ber ku beşeke mezin ya karta hilberîna li Tirkiyeyê girêdayî kirîna ji dewletên biyanî ye. Ev yek jî dibe sedema ku bilindbûna dolar ji welatiyên Tirkiyeyê re weke zam vegere. Di nava 40 rojên dawiyê de pereyê ku li hemberî dolar herî zêde Nirxê wê şikestê lîreyê Tirkî ye. Ji serê sala 2021 an ve nirxê lîreyê Tirkî 17.8 şikestiye. Li gorî pêşbîniyên şarezayên aboriyê heta dawiya salê şikestina lîreyê Tirkî wê 20% derbas bike. Bilê di Nîsana 2022 de wê hilbijartina Serokkomariya Fransayê pêk were, ji niha de partiyên li Fransayê dest bi diyarkirina namzetên xwe kiriye. Partiya Sosyalîst a Fransa Seroka Şaredariya Parîsê Anna weke namzetê partiya xwe ji bo Serokkomariyê jê destnîşan kir, lê li gorî rapirsiyên ku li welat pêk tên, Macron careke din li pêş e. Ji bo hilbijartinê Serokkomariya Fransa bêtirî şeş mehan maye. Lê ji niha de partiyên li Fransa namzetên xwe yên ji bo serokkomariyê diyar dikin. As chair of the this great organization, I have been honored Partiya to Sosyalîst a serve the Fransa, C40 Seroka for the last Şaredariya three years. Parîsê Anne Hidalgo weke namzetê partiya xwe ji bo serokkomariyê destnîşan kir. Li gorî nûçeya BBC Tirkî, Anne Hidalgo di dema hilbijartinê de 72% dengên partiya xwe bi dest xistiye. Namzetê din yên partiyê, Wezîrê Çandinî yê berê Stîvan Le Foll bû. Dayik û bavê Hidalgo ya 62 salî ji Spanya koçberî Fransayê bibûn. 2014 an jî bû seroka şaredariya Parîs. Tê pêşdîtin ku namzeta Partiya Sosyalîst a Fransa di peymana hilbijartina xwe de herî zêde mijarên hawîrdor û xebatên civakî dide pêş. Beriya niha tu carî jineke ji bo Serokomariya Fransa nehatiye hilbijartin. Li gorî rapirsiyên dawî yên li welat hatine kirin, piştevaniya ji bo Anne Hidalgo hîna di bin 50% de ye. Hilbijartina Serokomariya Fransa di navbera 10 û 24 ê Nîsana 2022 de wê pêk were. Namzetê got dûra yekemîn a hilbijartinê de herî kêm 50% dengî bistîne wê weke serok bê hilbijartin. Ger di dûra yekem de namzetê ku 50% dengan werbigire, weke ku dihat hêvîkirin dernakeve. Du namzetê ku tûra yekem de herî zêde deng girtine, wê tûra duyemîn de bikevin pêşbaziyê. Li gorî daneyên di rapirsiyên li welat têne kirin de, Serokkomar Emmanuel Macron yê 2017 hate hilbijartin careke din di rêza yekem de ye. Kursiyê desthilatdariya Rûsyayê li Putin xweş hatiye. Serokdewletê Rûsyayê Vladimir Putin îdia dike ku axaftinên derbarê kî wê bibe mîratgirê wê aramiya li welat xera dike û got, ji bo dema pêş jî hîna ti plan nekiriye. Putin ji kanala CNBC a Amerîkî re axivî, pirsa gelo piştî 2024an erkê wî yê li Kremlînê bi dawî bû, ew ê hîna dewam bike yan ne jî bê bersiv hişt. Serokdewletê Rûsyayê îdia kir ku axaftina li ser vê mijarê rewşa nearamiyê dike û got, Ji bo avaniya hêzê û pêkhateyên dewletê di paşerojê de bi ewlehî û pêbawerî tev bigerin aramî tê xwestin. Par Rûsyayê rêziknameyek pejirand ku rê da Putin heta 2036an li ser desthilatdariyê bimîne. Di dema referandûmê û piştî wê de zextên li ser çapemenî û muxalefetê jî geleke zêde bûn. Her çendî derfeta yasayî ya Putin heye ku ji ber vê rêkeftinê dîsa bibe namzet, lê serokê Rûsî bersiveke diyar neda ku ew ê piştî 2024an çi bike. Putin bi domdarî got, Ez tercîh nakim ku bersiva van pirsan bidim. Ji bo hilbijartina do hîna pir wext heye. Opozisyona Putin jî sûcdar dikir ku hewl dide bibe serokê heta hetayê. Hîn analîstên siyasî yên Rûsî îdia dikin ku dibe ku Putin di demeke nêz de jî dest ji kar berde. Belê hêrsa serokê berê yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump bo sedema ku welatê wî ji Konseya Parastina Mafê Mirovan a Netewên Yekbûyî derbikeve, piştî danûstandinan tevî Dewletên Yekbûyên Amerîka 17 welatan ji bo Konseya Parastina Mafê Mirovan hatin hilbijartin. Piştî sê salan ji derketina Amerîkayê Civata Giştî ya Neteweyên Yekbûyî ew ji bo Konseya Parastina Mafê Mirovan hilbijart. Serokê berê yê Amerîkayê Donald Trump di Hezîrana 2018 de bi hinceta ku ew li dijî Îsraîlê alîgir e û pêwîstiya wê bi reformê ye, biryar da ku ji konseya konseya ku xwedî 47 endam e vekişe. Di dengdana veşartî ya ku li Civata Giştî de hate kirin, Ji 193 welatan 168an ji bo vegerê dengê erê bikar anî. Tevî Dewletên Yekbûyên Amerîka 17 welatên din yên wekî Arjantîn, Benîn, Kameron, Fînlandiya, Gambiya, Honduros, Hindistan, Kazaxistan, Lîtvanya, Luksemburg, Malezya, Mûritanya, Qeter, Portugal, Somalî, Îmarat û Erîtra ji bo konseyê hatin hilbijartin. Endamtiya konseyê ya van welatan wê yekê çileya 2022an dest pê bike û sê salan jî dewam bike. Rêveberê Rêkxistina Çavdêriya Mafê Mirovan a Neteweyên Yekbûyî Louis jî got, Ji bo polîtîkayên parastina mafê mirovan ya ji aliyê rêveberiya Joe Biden ve ku li hindir û derve were meşandin, ev yek fersendek ya mezin e. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanî û dibêjin heta roja duşema bê em careke din werin pêşiya we bibînin di nava xêr û xweşiyê de. Ez şad.